Di demekî de ku rêjeya xwecihên parêzgeha Duhokê 24 sadê ye ji rêjeya xwecihên Herêma Kurdistanê, lê bi tenê 13 sadê ji rêjeya weberhênanê li Herêma Kurdistanê behra Duhokê ye. Rêveberê weberhênana Duhokê jî aşkera kir ku sedemên kêmiya weberhênanê li parêzgeha Duhokê nebûna firokxaneka nîvdewletî û cihekê guncayê weberhênanê li parêzgeha Duhokê. Nûke heta nûke me 191 proje hene. Bite kulfa va proje bite pitir ji 5 milyar dolarê Amerîkî ku bi rêja 13 sadê li ser astê Herêma Kurdistanê. Ev jî rêjeka geleka kêm e, dîtina me ji ber ku wek nifûs û xelkê Duhokê pitir e ji 24 sadê ji nifûsa Herêma Kurdistanê. Mefrûz ew bû çi neba 20 sadê ba. Belê hindek kartêkirineka hindeka heyî hindek welê diket ku weberhênan parêzgeha Duhokê kêm bibit. Xelkek ji welatekê dî ji welatekê Kendavî yan ji naverasta Ewropa bi du saeta bigehte Hevlêrê, şinî li wêrê bi timbêlê siyar bibitin bi sê saeta bigehte Duhokê dê kartêkirinê li weberhênanê ket. Ya dîtir nebûna ev cihê guncay bo weberhênanê li parêzgeha Duhokê gelek kêm in. Serokê Jûra Bazirganî û Pêşesaziya Duhokê jî daxwaz ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê kir ku pitir girîngiyê parêzgeha Duhokê di biyavê projeyên weberhênanê de bidin û gêrana konferansekê mezinê weberhênanê li parêzgeha Duhokê jî bi fer û pêdivî da zanîn da ku weberhêner ji nêzîk agadarî rewşa Duhokê bin û weberhênanê li Duhokê encam bidin. Vêt evan konferansa bînne Duhokê û herwesa Duhok pêwîst e van corêt konferansa û çunkî rêja weberhênanê kêm e li vêrê, em hez kin xelkê biyanî ku delfet bi wan çêbit ku bên ji nêzîk rewşa aborî û herwesa jêrxana aborî li parêzgeha Duhokê bibîn di rêka van konferansa de. Weberhênerekê Duhokê jî dibêjît, Eger bi dirustî yasa weberhênanê li Herêma Kurdistanê bête cêbecêkirin, dê piştgirî û piştevaniya weberhêneran hête kirin bo encamdana projeyên weberhênanê li Duhokê. Lê li gor gotina vî weberhênerî, ev yasa bi dirustî nehatiye cêbecêkirin, lewra kartêkirin ser rêjeya weberhênanê li Duhokê kiriye. Meyteyên vê gavê mirov li vêrê me şiqa dayê du sal e. Ev e deh heyv e em ê telefonê tu wî dikeyîn bihê şiqa xwe wergirît nawergirît. Porê me bidet porê me nadet. Û heke berû vajî em em şiqayekê texîr keyn. Ihtimalê şikiyatê li me ket û hakim û qanîn û hemî jî yasa jî piştayîne. Hikûmeta Herêma Kurdistanê li sala 2006ê yasa weberhênanê derê xistiye û sala 2007ê cêbecê kiriye û li Duhokê tanoke bi tenê 191 projeyên weberhênanê hatine encamdan, ev rêjeya jî kêmtirîn rêjeya weberhênanê ye li çav parêzgehên Hewlêrê û Silêmaniyê. Bêwar Hilmî NRT, Duhok.